delal, em carek din boran bi xelekeke nû ji bernameya jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Xeleka me îro li ser qirêjiya axê bi bermayên petrolê re. Em ê vê xeleka xwe guftogo bikin bi endezyar Doktor Ahmed Ibrahîm rêvebirê kampanya Rimêlan. Doktor Ahmed tu bi xêrê hatiye. Rewşa te tu baş e? Ji xwe îro em mêvanê te ne. Em li ser bîrekê ne. Me dixwest tu ji me re şîrove bike, şerh bike qirêjiya axê. Qirêjiya axê bi bermayîn petrolê ve yanî telewûth et-turbe bil muxellefat en-neftiye. Em dixwazin tu tarîfkê pênasakê bidê ji bo temaşevan zanim gelek cara ji xwe li vê dekê jî çend mitra bîra neftê heye ew tu wek tê tesrîbat neftiye hene li ser axê. Em dixwazin tu wilo bi giştî tu ji me re şîrove bike. Kerem ke doktor. Spas dikim. Serçava. Destpêkê ez xêrhatina we dikim. Spas. Qenala Roj Ava TV. Serçava. Bi rastî ji berî ku ez bersiva pirsa te bidim ez dixwazim tiştin hene ez bêjim yanî dîroka ekolojî ji berî ku şoreşa pîşesazî çi bê di sedsaliya nozdeha de problemê ekolojî girêdayî bûn bi meselen volkana re, berakîna re wextê çêdibûn. Zilzalnê ku dereca wê Richter bilind bê guhertin çêdikirin. Şewtandina dehla bû wextê ku agir li sebebekî ketiba dehlekê de. Belê. Lê bi hatina şoreşa pêşesaziyê ve taybet yani taliya taliya bî ji nîv yani ji nîvê sedsaliya nozdeha û vir de bi xwe re derd û êş û elem ji bo ekolojî anîn. Sebeb jî netîca pêşveçûna goçê bû Em jê bidê muherrik înfîcarî, motor, destpêka sedsaliya bîsta de hate îxtîrakirin, hate çêkirin. Teyara weke ku diyar e ew du bira hene ji wan dibê Emrîkî ne. Teyara destpêkê firandin. Hêdî hêdî Hacet bi petrolê çêbû. Petrol hingî heta hingî marûf bû. Yani ji roja dinya gerdûn ava bûye û cemidiye petrol heye. Lê istemala petrolê mesela li Azerbaycanê hebû gol newê hebûn. Li Amerîka goleke meşhûr heye. Sebebekî me petrol derket û ser rûyê erdê. Di istemala tê meselen gemiyê xwe wî wextî pê ew dikirin, qîr dikirin. Di tişta wilo de ew mînaê ku wê çaxê li ser behrê weke gotî dora wa weke tu boyax bike yanî. Di sedsaliya hevdeha û hejdeha de Delfîn hatine îstimalkirin ê behrê ji bo yanî bezê wa ew ê ji bo xatirê îşareta deynin di gemiya de di mînaa de ê behrî de bi taybet di kelha de heta di kelha de ew hinek petrol jî dihate îstimalkirin li welatna. Marko Polo dibêje di siyahetnama xwe de wextê çûye Azerbaycanê va tişta dibêje dibê min Azerbaycanê dît. Di qirnê hejdeha de ye taban. Piştî govêja ev tiştê me gotî çêbûn Emrîkiya li Pensilvanya bîreke avê dikolan bi sutfê buara petrol derket. Yani ew hat xwest avê bikin tinavê petrol tabaka nêzîk bûye teşeqqata. Li wir sînaeta petrolê yani 1765 hem li wir dest pê kir û hem jî li Azerbaycanê dest pê kir. Û piştî Îngilîza stûrê xwe yê behrî qulibandine ser dîzel, hem hecerî bû berê, qulibandine ser dîzel. Întişar bû di alemê tevî de û haceta petrolê çêbû û bo munafese û şerîkatê îhtîkarê çêbûn hem di Rûsya Qeyserî de û hem jî kê di Emrîka de. Em ê li vir hêdî hêdî vêca bikevina pirsgirêkê ekolojî de. Çima Kerim. Kolana petrolê dest pê kir. Xelk li gazê geriha. Petrol jî tena xwe dernakeve. Petrol herî kêm sê faz in. Yani petrol derdikeve, av pê re ye, em jê bi ava tebeqî şor e û gaz e. Belê. Ev gaza hûn dîn weke ahal der. Wek li vê dekê xuya ji xwe kameravan kar vê jî bisewirîn belê. Ev her sê elemanê ha divê tê biparêzê, tu jîngê biparêzê. Vêca Li gor îmkanatê ku di destê wa şirketê ku istismar de dikin yanî birêve dibin hebin li gor wê muklife taban. Yani ameliyatê proses ê ku va tiştê em dibêjin gelekî bi yani dikelifin. Cem ma li vê dê weke ku diyar e yanî întacê li Li Swêdiyê di sala 1968 de dest pê kiriye. Piştre ev hiqûlê dî jî piştî bi salekê exlebiya kirina întacê. Bi rastî ti îhtîmam bi ekolojiya nehate dahin wê çaxê. Ev tiştê hûn dibînin yani serê bîrê îcbarî wê her car nabilewtê. Ev eva ha em jêr bê hufre fenniyê mezên borîk heye. Yani ev tim divê hebe. Em karin her rûyê dekê bi hev dûr. Em karin her kerem kerem her rûyê dekê. Ev tim divê hebe. Çima divê hebe? Ji ber proses û ameliyatê ku li ser bîrê dibin mecbûr dibe derxê derxê wî ya dî. Li hufra fenniyê. A belê. Baş e. Vêca ev hufra ha lazim e ne vî şiklî bê. Eywa. Di di destpêka entaca niftê de li vê dê destpêkê de çend salekî av dernakeve. Yani gaza û û nefta. Gaz dihate şewtandin weke wedî ha weha ha. Gaz tê şewtandin. Bîr bîra neftê jî heye. Belê. Û ji xwe kêleka me gaz jî kameravan sewirî ne. Ew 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 ê mihetê ne vêca. Ew ê mihetê ne. Ji xwe hefra fenîr pêşiya me jî. Wek te got kerem. Ew gaz ji wir diçê mamela gazê haceta xwe dibin a go ew divê hey hebe hey pêketî bê. Go ne pêketî bê wextê go mubaşereten etlek çêbû di tehekum de di ew de di mihetê de bo çaxê wê gaz bela bê ew gaz tesîra wê gelekî heye ne baş e. Yani hemû mewadê hidrokarbonî Eman ser hefra fenî doktor eman ser hefra fenî tesîreke xwe mezin heye li li jingehê li her şey hem li axê hem li hewayê atmosferê hem li avê hem li yani hemû jî kê haşa qirêj dike ew dike. Li vê de sala 1982 83 da kadrê me Rmêlan hingî zanê wextê dewletê bû. Ev hefra fenî ye. A ev hefra fenî. Ev icbarî divê hebe. Icbarî kerem. Me goya bû walla halo nabe. Yani ev alema ha yani ev alema ha hemû Yani heta carna haşa sewalê xelkê diketiye, dewarê xelkê diketiye. Rabû me programek danî, me rabû me dest pê kir. Me got em ê het sal sed bîrî em ê nîzamê çêkin. Em ê vê rakin, bibine cîkî biçewtênin. Yek ji Yani qezda te jê inu rakirina wê ji bo tesîrê ekolojiya li bîa neke. Belê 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 belê. Belê belê ji bo bîa ye. Ji bo giş bo. Ha ji bo ev belê ji bo ekolojiya. Belê. La xwe halo nexema me yê ma. Ji me rehettir e halo. Eywa. Ha bes em tadê li bîa dikin. Eywa. Be'tibar be'tibar ev tesrîba vêna di nav erdê zîraî dû li kêleka erdê zîraî tesîrê dike. Çênabê çênabê. Rabû me bernamecek darî me got em ê sed bîrî çêkin. Me sed bîr li mentiqa Rmêlan çêkir. Me hemû îmkaniyatê xwe yê heq li got hebûn di 82 83 de me kira wa bîra de. Rabû me dawa mîzaniyê kir. Me dawa butçe kir li Şamê. Got wela butçe em nikarin ji wir zêde bikin. Ji yan divabû em hefir bisekinênin. Yan divabû em ji wa biqerin me rabû jê qer. Aha, imkaniyatê tune bûn. Wilo ma. Bes tevgî wilo jî ew yani bi nihayê wek dibêjin yani di encamê de. Tade giyan derdora xwe. Belê, yani belê. Baş e, ez xwaz vê pirsê te bikim. Ha ev li kêleka wê erdê xaka çandinê, erdê çandiniyê zîraetê. Belê, belê. Doktor bandora wê, tesîra wê li vê mesela ev dixwazin ez vê tiştî. Na tesîra wê li vê erdê zîrae yek, a di dua wek vê hefra han ev tu hûn dê cûra fenî yê. We dora wê nikarîbû dar bikirana. Yanî ew No, dar divê bê avdan. Dûvira ew turbe bi xwe jî miriye. Ha, ji wan dixwazin em dixwazin ser miriye. Niha, niha neft neft çima turba zîraî ji ber wextê ku ha wek ku tu dibînê wextê neftê distînê ew turba xîza yanî ti fêda wê zîraî namînê. Hewayê nema dikişênê berê her tiştî. Dimire pûş dike bi carê. Hewayê nakişê. Çend sala çend sala doktor çend sala dimîne heta go vegere wek dibêjî Halo navegerê. Ez haşter bijîm wextê vegere çilo. Halo navegerê. Ême em li ser ekolojî li bîa dibêjin. Halo go halo bimêne navegerê. A bes tu ada xwe li dera hanîne. Bes li vir. Ebe tadê li kêleka xwe nake. Na li wir nake. Bes ev nakişînî doktor. Na na. Zû sekinê ne weke avê diçe xwe. Vêca hingî mejê qeriha û man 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 heta sala 2002 bû sisiya bû dîse mewdûa îtare bû wizareta bîa a Şamê hat ew ê êgo îşaatê newî berpirsin hatin neft marûf e neft û ava wê ne heta mewad muşaatê de heye. Oho mana wê zêdekî ya tişkî din heye doktor niha ev êşa seretana de. Nakeve stûyê neftê de hemû. Ne hemû bes qezda min jê Bes dewreke neftê jî heye. A dewrek heye nayê înkar kirin. Tamam. Hingî Ber bîa ne paqij dibe. Yani bîa me ekolojiya me ne paqij dibe û ji xwe kêmbûna dara jî û Hingî şirket ke dibnanî pê re kontrakt çêkirin, eqd çêkirin. Taahud da got ez ê êm hemû bîrê we ez ê paqij kim. Heçî axa wey ji boriya bê, ji boriyê neqlê bê, ji ku derê bê. Neqeba me û Şedadê hingî em jêr bê cibisê. Ew jî seheke neftê ye. Eqd çêbû li Şamê bi şeklekî nîzamî. Xwedê nayê bîra min qîmetê eqd bilind bû bi rastî yanî ez bêjim belkî zêdeyî 8 milyon dolar bû tişkî li bû ser sê sala. Hatin li cibisê dest pê kirin û reviyan jê qerehan û çûn. Wan nezaftî. Aha. Vêca ez ê niha bersiva suala te dim. Ji bo ev vegerê ev der. Dîsa ew bike divê em vê axê heçî tiştê yani a tevî şah li ser bêjim. Em vê hemûyî rakin bibine cîkî dî dûr em hemûyî bikine kom em bişoltînin. Di diriyê wê hene yek jê yan tê vê inta vê neftê car dî jê intac bikê weka riya got niha متابعة li hinek dewleta li Amerîka heye jêr bê petrol sexrî li Amman heye li Urdunê ew niha wilo intac dikin. Hingî ji xwe bo şirketê re me ew eqid çêkiribû. Me got intaca wê tê bîra me me got serê 70% ji we re suhî bidine me û perê wa jî ji xwe. Reviyan çû ji me qereha. Got ê me wilo me. Em ketine piştî 2011 de. Piştî 2011 rewş ji we re diyar e. Yani em ketine bin ewekê de em mecbûr in em intacê bikin. Em nikarin bisekinin. Embargo ser me hate danîn. Me nema karîbû em pêdiviyê xwe jî bikirin. Bîrê me axlebê wana yani weke got dibînê bûna yani weke dibê restorasyon ji wan re divabû. Xutûtê me got neftê neqil dikin li vê dê, çi li vir bê, çi li Keraçok bê, çi li Hehcî devera tabi'ê me bê. Rizî yani rizî ne. Kevn bûne. Kevn bûne. Divê bêne divê bêne guhertin. Divê bêne guhertin. A ava şorî got me gihande hedekî di 1990 de heçî ava got intac bû ji Girzîro yani ji bîrê me hemû diçû Girzîro. Me 104 bîr kolan bîrê heqin jê re enjeksiyon me ew av berdayê de û wê çaxê wefdek ji ji mueseseta taqa ya Zerrê ya Şamê hat hemû mewaqeyê me teftîş kirin û ev çemê got niha av jê diçê heta digihê Xabûr nema hemû eynat jê birin û hemû tebdîl turbê çêkirin me çêkirin. Û her tişt bû paqij. Yani bû bû bî ak paqij. Bû bî ak paqij wê çaxê a be tiştek nema. Evê ca wextê ev zerf hat û ew bû em mecbûr bin întac bikin. Ew tiştê me yî ku me selihandibû jî dîsa yani niha ji bo xatirê ku tu bixwazî tu bigihî wê merhelê wê merhelê Herî kêm li gor teqdîratê ewelî nêzîkê 3 heta 40 milyon dolar ji bo ticareke dî wî çemê çêkê ticareke dî wa bîra niha 25 bîr me şixulandine me şixulandine me boriyê plastîk anîn buhane gelkî buhane boriyê plastîk berê wextê berê de nebû madenî bûn hemû rizîna ji bîra re tubing divê boriyê guher nexwar jê re Emeliyatê tehsîn û tehmîd dibin em jê dibêjin ji bo ticareke dî tebeqê vekê. Fa kemiyat ne mezin yani pere jêr dibin. Vêca weke ku me gotî ev ev na divê bide tu ji hemû devera bide hevdu tu bibê cîkî tu li wê dê di rê hene yan tê nefta tê de jê kişênê tesxîn hene germ bibe yan jî tê şewitênê. Vêca wextê ku te şewitan Te vêca ew tiştê gava dî te ji me pirs kirî. Ew vêca hêdî hêdî bi xwe wê xwe wê xwe nuh bike. Zaman distênê. Lê wextê got bixwaze ku hebkî zû xwe nuh bike mewadê kîmawî hene tê heqin bike tê de bakterya ye û mewad nêdîne şerîkatê mutexesis bêhtir ji me wan nas dikin. Wê çaxê Hêdî hêdî wa quley wa ew dikê û dihêrê go zû dîma jê bike. Doktor Min dixwest ez pirsekê bikim berî em herin tu me bibî cîkî din min dixwest ez bikim. Ji ber ev bîra niftê val kêleka me ye. Belê. Niha ji xwe mesafetek wek divê xelekek li dora wê heye. Niha li dora wê dar in mesela wek wel mihetê jî danî miheta jî me bordeyê ji xwe xaz li wê de tê şewitandin li pişt me jî cûra fenî a. Ji bo girêdanayê bî av yanî em çiqas dixwazin ji bo çiqasî merov girêdanayê bî av çêk baş û teyb dora wê li dar bên çandin. Yani dora wê ti mişkile wê ew dar wê hinekî wek dibêjê wê bihinê wê çikê wê danixe yanî her bîrek mesela çend dar bên çandin tiştekî wilo rokê tê nef tê nef. No em na em nikarin vî karî bikin ne metlûb e jî ji ber li vê dê vê çolê Berê her tiştî dar jê re avdan. Em ê bêjin bera hîra. A de duwê a de duwê hîmayet jêr divê. Yanî xwediya pez wê ê wê pezê xwe bir diyê de wê rakê. Em vê tiştê em va tişta li mihetata dikin jêna xwe bidiyê. Ra em em karim hev herin mihetê. Kerem kir em herin mihetê. Ji xwe kameraman karî vê de jî bisewirînê û karî cê ew xazê jî bisewirînê wê baş be. Belê ji xwe doktor niha em li em li ser bîrê bûn em hatin mihetê ji xwe girêdana ew tiştên bermayên neftê petrolê ê ku derbasî nav erda jî bûn me li wê dekê şîrove kirin tu dixwest li mihetê jî Ji xwe dengê muwelîdata ev jî deng jî tê heyî va. Muwelîde ne medexat. Medexat jî hene. Pompane, pompayê go. Medexat jî hene ji ber ku hûn baş zanin. Neftê dexê gir zîro dike. Ji xwe ê kameravan ji te dixwest ku vemirîne çê nabe. Maşallah. Doktor girêdana niha me hatin mihetê em dixwazin girêdana di navbera mihetê û qirêjbûna wê bi ekolojiya wê kerem bike. Ser çava niha ji bo xatirê em ji xwe me tifaq kir me got Hemû mewadê hîdrokerbonî yanî mesderê qirêjê ne. Ji bo em berkevin me niha li ser bîrê li wê dê me da xuyakirin. Yanî çi çavkaniyê ku ku ax tê de qirêj bibe me li wê dê şirove kir. Niha li vê dê ji bo em bikevine sûret de divê win yanî prosesa me berkevin bê çilo tê. Proses li vê dê çi ye? Me hemê vê mehetê û deha weke wê meheta hene. Me hemê wê gazê gazê fesil dike ji neftê û û ava tebeqî gopê re tê. Gaz li vê dê weke hûn dibînin şala wê heye. A xuya ye. Ji vê dê ji vê dê diçê memela gazê bes ew şole divê pêketî bin. Ji bo xatirê tareekî çi tare çi bê yekser pêxistî bimênê. Bîetê ew neke. Gaz wextê ku bişewtê taybet li cem me li vê dê hiqûlê me şansekî me heye nisbeta kibrîtê li cem me kêm e. Yani kibrît li cem me kêm e. Ti zirara wilo nîne yani weke got deverke dî bişewtênê. Erê. Vî şikiliye vêca neft û ava ku li vir dimênê bi hev re diçê girzîro. Birê de weke ku hûn dibînin ev xet hene. Ev xet xuya ne. Ev xet hene, xet medexat didine va xeta û diçê girzîro. De vêca heta bigihê girzîro birê de li ku xet lê xê ew ew tirbe li wê derê neft tevlî dibe ava tebeqî tevlî dibe a wê derê dîsa mesder dere û stirba çê. Eywa, tamam. Belê. Belê. Ji bo wilo divê li gor teorî nezerî divê tehrîb ne li vê dê hebe û ne jî bi rê de hebe û ne li girzîro hebe. Her çiqa her çiqa zehmet e jî em jê baz bidin jî çê nabe. Lê hey divê em bixine ew ê heddil edna de. Vêca em babetê me telewis turbê ye. Telewis turbê li vir em ji vir ji mesderekî xilas dibin. Kengî xeter e ne baş e gaz wextê ku neşewtê. Li vê dirê me got sê faz hene, fazê gazê li vir separate dibe û vetqetê heye. Taban nisbetek dimêne ew nisbet piştre li dever nedî diçe. Bes a esasî ji serê 95% li vê derê yanî gaz dimêne petrolê re heta diçe misfaya jî. Nisbetek heye dimêne. Her du fazê dîtir petrol û av diçine meheta me a esasî a ku hemû meheta diçinê de em jêr dibê girzîro. Li wê dê vêca fisla talî çêdibe dikeve xezanatê teknolojî de av av vetqetihê petrol diçê xezanatê ê texzîn em jêr dibêjin û av vedigerihê em heqin dikin di bîra de. Ya ku bîrê me têrê nakin niha me hemû hazir nekirine weke min ji wer got gelekî dikelifê. Ew vêca di çem de diçê. Taban niha em ê herin ser çem. Em ê herin ser çem. Niha em ê herin ser çem. Bes ez dixwazim li vir bêjim netîca Tirka ku pênc cara li me dan ev mehetê me hemû felişandin. Wedekî gelekî ne baş ji bo ekolojî çêbû. Yanî him nefta me rijiha, him ava me giha Xabûrê. Em teqrîba şeş heyvaman piştî ku ziwa bû me hemû îmkaniyatê xwe ji çi qelebat li cem me hebûn, çi treks hebûn, çi axir me kirine xizmetê de heta ku me ji vir heta bi Xabûrê devera ku derbasî Xabûr dibe me paqij kir û me hem mîkanîkiyen ew bitrol da alîkî û him jî kê em nema dihêrin îde careke diyarê. Ev e bi giştî yanî hinek hene pirs dikin dibê ma tesîrê li ava bîra dikê nake. Heke wed'ê bîrê ê teknîkî ê fennî normal bê ti tesîr nîne. Lê wextê ku tehrîba gazê yanî yan jî ya neftê di bîrê de bê xulqandin wê çaxê mumkin e dora xwe tesîra ava ava cofî bike. Baş e doktor min dixwest pirsekê bike. Niha şe'lil pişme ye. Belê. Awa gazê. Belê. Tesîra wê, bandora wê lê ekolojiya dibî yan na? Gelek cara hinek dipirsin ji ber ê kamîravan dibîne. Awaya gelek caran pirs dikin ev gaz tê şewtan gelo ev gaza tê şewtan 24 saeta mecbûrî ye. Tesîra xwe, bandora wê li dara, li biya, li insana, li kes. Na, na, na. Tesîra tevî kêm wextê got bişewtê ye. Lê tesîra tevî baş got neşewtênê û derkevê. Aha. Ya baş tiştekî din min dixwest ez bêjim doktor. Batîba em niha li mihetê ne. Li vê dekê herêma niha em tê de kar dikin mecadî got ji xwe dar tune ne. Yanî dar kêm in lê. Kêm in hebûn. Sedemê kêmbûna va dara li va mihetê we meselen li dora çima ev jî yanî we tiştekî ro. Bi rastî hebûn yanî mihetê me me tev de dar kiribûn. Erê ji ber kêm in darê. Bes erê kêm in. Kêm bûn ne ji me bû. Niha me netîca got par baran nehat. Yanî me hewl da em qedr li îmkan ê em karibin înqaz bikin me ewlewî da heqê û me da em hetata. Aniha li vê dê ê got me karîbû em biparêzin em biparêzin. Em pişt re karin dîsa em deynin. Yanî mecal hebe me re em karin. Erê ji ber em karin. Heta firê yanî li dora wê. Li dora wê ji xwe xeyrî dora wê nayê danîn. Na ji ber xet hene xetê ecizê deqîqe hene ê kehreba hene xetotê Drenaj hene ew tu nikarî dara di nav de biçînî. Bes li dora wê dikarî biçînî. Ji aliyê hundir de qeza de. Ha, na hundir de nikarî. Doktor çî din wilo hey berfireh tu ji me re behs bike girêdana ca diyem ê vegerim girêdana neftê yanî teserûb neftê gelek cara çê bûye û çê dibî û ana jî me got. Gelo berî ha ê cotkar ê felah û me gişa jî digot şewitandin tiştekî baş. Derket tişkî ne baş. Me digot semada edwî baş e, derket ne baş e. Elmuhim tiştên wilo. Niha ca em ser neftê de, evî xasan îro betrol, betrol, betrol yanî. Betrol çiqas sal jêr dê. Ez bêjim ev erdê zîraî wek vî erdê zîraî niha kêleka me. Nefit seribî ketê. Çiqas jêr divê heta ku ca vegere. Ev ê xelkê ne. Ketê û tesrîbek çêbû. Wê çilo mualeca wê wê çilo bibe. Çiqa wext jêr divê, gelo ew şûna wê dibînî wilo wele ma mirûr zemen wexta yanî te got te cîkî got te got em dişewitînin. Teyib ew şewitandin bi xwe tesîr erdê dike. Em dixwazim tiştekî wilo bi îtîbar te doktor endezyar di petrolê de. Wextê mualece nebe ew neft newê nerabê ji wê dê yan jî li wir newê şewitandin. Gelek ciha te nikare cihê wê de bişewitênê. Zû bi zû xwe nû nake. Wê wilo bimêne. Yanî çiqasî bixwaze wext bidî bidî be. Lê got te ji wê dê rakir, çima em got hemûyî bidine hevdu. Ji bo cihekî mueyen hebe wextê te şewita tu tevî bi hev re bişewitênî. Wê çaxê ew dera got te neft jê rakirî, divê te axeke nû bidiyê de. Axa nû heye elhemdulillah welatê me hemû axa û vegereha wek berê. Heta wê salê bi xwe de jî kê vegereha wek berê. Bes ewa got te rakirî û te birî ji bo tu xwe jê xilas kê yan divê tu îstixlas bikê tu wê bitrolê derxê jê û car diya ma bişewtênê yan jî divê tu bişewtênê. Got te şewita vêca te hemû daye hevdû saheka mehdûda di wê mentiqê de tu karê vêca mualacatê mikrobiyolojî çêkê te heqin mewad bikê ew bikê ji bo vêca ew cihê ew Ne gelekî ew e. Meselen te cihekî em ê bêjin 50 bi sedî mesafe te îxtiyar kiriye. Tê vê cewa mewadadiyê de şerîkatê mutexesis cêr dibin ji bo zû vê ce wê nuqteyê bi xwe jî. Tamam. Doktor tiştek pirsek din jî hat bala min. Niha herêma gog ev bîr wek mehette tê de wek bîrê neftê ana li wê dekê ew wek dixan kê şewitandin kê heye. Ew mamela xezê ye, şola mamela xezê ye wek vê ne. Wek wê. Baş e doktor Berî ha heraqe hebû. Me dipirsî digo hed ev heraqe digo min pirsgirêk in. Ji hin ji mirovê şixulên kar dikin tê de û hin jî ji atmosfera giştî re û hin jî ji bo erdê. Ew Heraqe li vir li cem me nînin. Lê devera ku heraqe lê hebe bi rastî gelekî ne baş e. Him ji ber ew mirovê ku li wê dê tearûdî du tişta dibin. Him tearûdî neftê dibin hem jî tearûdî rafîna neftê dibin. Yani diyar e wextê ku rafîna neftê yani wextê heraq dişewitênê ew nefta dişewitê vêca benzîn jê derdikeve, mazot jê derdikeve, nizam çi jê derdikeve. Ew vêca tiştê ku jê derdikeve vêca murekebat teqîlê em jê dibêjin. Ew vêca ew hê bêhtir devera ku lê bimênê ew dike. Û ew însanê li wê dê jî 24 saeta wa tişta bêhn dike. Bêhn dike. Ew xwe dibe nexweşî penceşêr, dibe nexweşî û û tewsiya însanê ku çiqa para bidinê de gereke dûr de kes kar neke. Erê ne carekê me got jî min got ev kesê ku li vê dekê ji bo kar ji xwe yanî ji bo wek dibêje xwe jiyana xwe berdewam bike bes ew jî. Encamê wê tiştê ku dikin nizane ji ber ew jî pirsgirêkek mezin e yani. Ji ber penceşê meratin seretana li cem me bi rastî gelekî pir in yani. Tey uca newlo tenê jî bandora wê tesîra wê li ewa hereqata li herêma xwe li mentiqa xwe dike ji aliyê çandiniyê jî de. Ew jî tiştekî wilo heyî diktor yan jî ana ew wek dibêjin hûn sefînin paqijin zam şo bes ew hereqat Bêtirî xwe erda xwe namirîne ew derdora xwe herê. Ew ew devera ku tê de herraqê dideynin û tê de întacê dikin ji xwe ew der paqij nabe illa weke ku me çawa me got çawa em karin divê rabê herê cîkî dî yan li wir bê şewitandin. Lê wextê ku di kar de ye ew bêhna ku derdikeve jê akasîd hene. Akasîd mesela me got hidrokarbon e, akasîdê karbonê hene, ê kibrît li hidrojîn got hebê nisbet e. Ev hemû mubaşereten dikeve muhîtê dora xwe de. Aha, mana wê li vê dekê tesîrê li sewala dike, li dara dike, li avê dike, li kesayetkê dike. Lê ev evaya jîngehek ne paqij e, ekolojîk ne paqij e. Baş e riyên wê. Riyên wê. Riyê riyê nû ew na mere bibin ew heraqa mesafî bêne danîn. Yanî mesafiyê ku niha me danîne pak e. Ne weke ku em dixwazin e. Lê ew jî kê ew jî ne kafî ne. Li gor rewşê. Lê ew heraqa bi rastî erê haceta yanî xelkê ji mehrûqata û ji sûtemeniyê pêk têne lê gelekî xeter in. Bes encamek wê jî gelekî xeter in li ser insanê dorê, li ser heşa heywanê dorê, li ser sewala, li ser dara, li ser her tiştî. Heta ava dorê ku bîrê nêzîk hebin, mumkin e wextê şiqoq hebin derbasî. Mele. Ez dibêjim em karibin herin li ser doktor te got em ê herin ser çem. Belê. Em karibin herin ser çem wê baş be. Em kerem kim bi hev re doktor. Kerem. Kerem. Derman. Kerem. Ji xwe doktor niha em li ser bîrê bûn, em çûn aliyê mihetê, ji mihetê em hatin te got çemek heye ê murafiq bi alîkar bi neftêr û bi gazê re. Ji xwe te em anîn ser. Niha li vê dekê vayê xuyayîn zem kamîrevan karibek bisewirînê wê pir baş be. Doktor ev ava han bandora wê, tesîra wê li ser giştî li lawiran, li heywanata, li bîa, li jîngehê, li dara, li insana. Yanî gor min ji te fêm kir ev ava han wek tu tiştek tê ne jiyan dibe heta lawir nikanî belkî jê jî vexwin. Û heta bêhnek wî nexwe jî heye. Wek dibêj tiştê mayî ji bernameyê em ê li ser vê ava han em ê berdewam bikin şîrove bikin. Kerem bikin doktor ev çi ye û em li ser belê. Ser çava ji xwe li mihetê me got me got gaz li wê dê fesil dibe seperete dibe û diçê riya xwe de. Neft û ava ku me navê kire ava murafiq ev e. Ev e belê. Neftê re ye. Belê. Jêr dibe water formation bi îngilîzî yanî ava tebeqî. Li Gerzîro li wê dê li miheta reîsî a proses a mualecê li wê dê neft jê diveqetihê. Neft bi riya xwe de diçe xezanata û li wir û gaz dibe şan dibe ew vêce dibe nefta xam cahiz li tesdîr weke dibêjin cahiz ji bo îstemalê. Av av Li gor dirasatê li cem me û Enstîtutê Alemî ku taybet ya Şemal Qefqaz di wextê Sovyetê de di 1988 notê de proje ji me re danîn tu nikarî ji hema tu bîrekê bikole û tu berdî de na divê ew bîr bistênê ya di do divê ew bîr Tehda xwe li tiştî dî neke. Vêca tebaqa me ma sêf li vê dê em jê bidê akofêr tev de girêdaye bi hewdekî maî tev ev ava şor e. Ev ava şor e. Şor e. Divê em xwe jê xilas bikin. Dirasatê ku em pê tewsiye kirin ku divê hûn bîra bikolin li Swêdiyê. Win ji berî nuqtek heye em ji wê dê water oil contact yanî nuqta ku neft û av tevlî hev dibê li wê dê divê di bin wê re herî kêm 40 45 metre li xwar û şeh dex bikin ji bo vegerê akafer weke berê hem hûn jê xilas bin hem jî wê hîfazê ser dexta wê tebeqî bike qederê bike. Me nefiza wê çaxê ev çem nema. Ev çem demekê we qut nebû. Qut bû nema tiştek nema û dirasatê hatine ser heta bi tesîra wê îşaî çû hemû. Ev av muwasefatê vê avê çi ne? Na ji bo insana tê vexwarin. Ji ber nisbetekî bilind emlah tê de hene. Emlah. Magnezyoma, kalsiyoma axir ew emlahê ku tê de naskirî ne. Klora şiklê şarîdata. Ne heşa heywan karin vexwin. Ne insan karê îstimal bike. Yani heta ji bo şiştinê jî nabe. Yani tu nikarê dest û rê xwe pê bikî. Miriye. Û erda ku tê veherê jî kê wê erdê nahêrê tê de. Yani axê axê îdam dike. A pûş dike. Ji bo wê divê ev çem cardî vegerê ew av herê xwar wa bîra û îmkanat bêne temîn kirin ji bo ev çem careke dî nemê. Ewa hûn dibêjin di vir de ez dixwazim ez bê tişkî bêjim. Qasda mebesta te qasda te gava avaya qut bibe ji bo ku bi ana hey tesîrê li vî a jî dike. Ji ber wê hûn dixwazin vegerê wek berê ji bo ku bîe paqij bibe. Yani ana em li ser in bêhnik nexweş jî tê. Yani me pişt kamîrê tiştê devê xwe bêvlê xwe girtin ji ber. Ew bêhna bêhna wa akasîd û emlahê gotê de sûrê malûm. Ê erê bes ya mana tu li vê emeliya gotî dibêjî mana tiştek ji xwe lê jiyan nab naeyşê bes îca wekî dijî heyî tesîra wê bandora wê jî heye. Wek te got li dara li insana li lawira li herzê kerem kir. Vêca ev diçê li tarî digihê seda Xabûr. Çima hake dirêjî jî. A digihê heta diçê seda Xabûr. Li wê dê di sedê de nisbet hindik e. Yanî tesîrê li jiyana di sedê de nake. Ew heywanatê tê de ew ew ji ber kêm dibe. Kêm dibe. Kêm dibe. Her çiqa diçê jî birê de qismek jê weke nîv ewekê pêr çê dibe. Bes divê nebê. Yanî divê nebê û divê vegerê cihê xwe yan jî yan jî divê mualece bibe li ser wê erdê wextê li ser wê erdê mualece bike tekalîfê wê 12 cara li tekalîfê întaca niftê de. Wê çaxê ji nû qabil li zîraa yanî dikarê pê ziraetê bike. Dîsa nayê vexwarin. Bes ziraet dikarê ziraetê re istimal bike. Me jê dêran xwe bidiye mamosta gavadî me me jê ha dera ha ew nuqta ew dera ha buqak neft wê dê heye. Me jê me jê ya di rex de çima lê nîne me jê normal e zîraeta ew di wir de genim menim ca tiştek nema divê tu wê axê rakê yan tu wir de bişewtênê di wir de jî bişewtênê bi hezara cih hene çê nabe emeliyen pratîk divê tu rakê Tu ax de dû bixê cihê wê de vêna bibê wê dezgeha ku me gotî em hazir bikin. Doktor Ehmed, ji xwe em hin bi hin dawiya xelekê dirin, em dixwazin wek dibêjê dawî. Hûn em jê çilo bixwazin em ê jîngeha xwe ji vê bermayên petrolê em ê biparêzin hema bi kurtekî. Bi kurtasî ez dixwazim yanî bidime xuyakirin. Wedeyê me yê yanî ekolojî bi rastî ê jingehê ne baş e. Yanî ez dixwazim bêjim yanî wedeyê me ne baş e. Yanî belkî sê çar dewletê dî dinyayê de hene weke me gihane vê merheleyê. Iraq yek cih ye. Yemen û Lîbya belkî. Ê me netîca ku me nikarîbû di va 15 sala de em karê xwe yî normal weke ku teknolojî û tîqanî ji me tê xwestin me nikarîbû em bikin ev qa ecaîb çêbû. Ji bo ku em vegerin hêdî hêdî weke dibê jiyana normal ji bo Her sê fazê me yî go derdikevin. Hela gaz tala ma dişewitê tada wê gelek lîne. Lê bitrol, bitrol divê ku hatiye berakirin tada li axê kiriye nema dihêlê tiştê deşin divê ew ax bê guhertin. Û niha imkaniyatê wê ji tune ne? Na em nikarin. Em ne bi tenê imkaniyat nîne. İmkaniyat mezin jê dibe. Av av divê vegerê wek berê divê av av ev çem. lexw bibe. Ji bo ev çem jî lexw bibe wê çaxê em ê vegerê de weke dibê ewa xwe normal a teknolojiya normal î ku lazim a em bikin. Ev hereqatê ha divê lexw bibe. Hereqat ji vayê me hîn tada wê bêhtir e. Mesafiyê me yî ku hey erê di wextekî awarte de hatine danîn lê lazim e tedîlat ser wa çêbibin yan jî Mesafîne ku îmkan çêbû, mesafîne ku li gor standartê cîhanê têne bikaranîn, bêne bikaranîn. Ev bi giştî heke tişkî dî nebe. Na, ji xwe me dixwest em vê bêjin, ji xwe ev program, ev bername bi xelekekê û bi didwa jî wek dibêje gelek tişt hene me dixwest em bêjin. Nema wext dema me jî nema Doktor Ehmed. Ji xwe temaşevanên hêja em giyan dawiya xeleka xwe îro em spasiya Doktor Endezyar Ehmed Ibrahîm Rêvebirê Giştî yê Kampanya Armêran. Mamoste spasiya te dikin ku li ser va agahiyê nirx bilind qedirbuha te dan me bi rastî carin din derfet hebe em ê carî te bikin mêvan em bêtirî xwe em bêtir agahiya ji te bistînin. Oy sax bi spas te re. Ji xwe temaşevanên hêja grûba me lê li pişt kamîrê xebat û rîhab û buhar jî silavê wan ji we re hene. Heta carek din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de êvar baş.